Roja Yekşemê, wîlayeta New York digel bajarê San Francisco rewşa awarte ya saxlemiya giştî ragihand piştî bilindbûna rêjeya keysên sorikit meymûnan anko monkeypox. Raportên bajarê New York didin zanîn ku nêzîk 150,000 rûniştvan di metirsiya vê nexweşiyê de ne. Navenda Kontrolkirin û Nehiştina Nexweşiyan CDC dibêje ku belge didin zanîn zarokên jêr heşt salî û kesên nexweşiya HIV hene renge zêdetir ziyana vê nexweşiyê bibînin. Deselatdarên saxlemiyê zêdetir tîj dixine ser mêrên hevregezxwaz, lê keysên monkeypox ji derveyê civata hevregezxwazan jî belav bûye. Wekû her nexweşiyekê vîrus pitir ziyanê digehînte civakeka taybet, lê monkeypox metirsî ye ji bo her kesekê. Rûniştvanê New York Mark Hall meha borî nexweş ket. Li destpêkê nîşanên înflawanzê li min diyar bûn. Tayê ez girtim, laşê min lerzî û xwehdan bi ser min ket. Serê min êşa û ez mandû bûm. Bin guhê min werimd. Ev ca li ser laşê min û dest û pên min birîn derketin. Monkeypox nayê nasîn bi nexweşiyeka bi rêya seks tê veguhastin. Ew bi rêya pêst belav dibe, çi bi rêya seks be yan jî nêzîkbûna pêst. Ew kesên di metirsiya vê vîrusê de ne em wan han didîn derziya vaksînê werbigirin. Niha em rêzên dirêj dibînin ji bo vê vaksînê. Lê wîlayeta California jî bo demjimêrên dirêj xelk çaverê vaksînê dikin. Rêveberiya Xwarin û Dermanan, FDA, zêdî 700,000 vaksînên monkeypox erê kirine ku ta niha 340,000 ji wan wek Koşka Spî dide zanîn hatine belavkirin. Niha çav li ser Serokê Amerîka Joe Biden e, gelo ew ê di van rojan de rewşa awarte ragehîne yan ne? Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.